Birindare, birin kuru, tiu beşi, levançola, pirukale. Mutlu Kaya hêj di bîst saliya xwe de piştî ku di pêşbaziyeke stranan de li Tirkiyeyê bû yekemîn rastê êrişa çekdarî ya hevalê xwe hat. Ji çar guleyan guleyek hêj di serê wê de ye. Piştî êrişê bi mehan di nexweşxaneyan de ma ji mirinê filtî. Lê piştî vê êrişê jiyana wê hermî. Lewre niha ew bêyî alîkariya dê û xwişkên xwe nikare ji ciyê xwe yek gavek jî bavêje. 7 yıldır bu odadayım. Heft salin divê odeyê de me. Carna ev ode li ber çavê min wisa biçûk dibe dibe qefesek. Dibe weke qefeseke çivîkan. Lê hil nayim. Lê vê jî dizanim divê ez bijîm û tê bikûşim. Hareket bile etmiyordum. Yemek bile yiyemiyordum. Piştî Mutlu Kaya parêzera wê Müzeyyen Boylu jî di êrişa hevjînê xwe de hate kuştin. Piştî vê kuştinê îcar xwişka wê Dilek Kaya ji aliyê mêrek ve hate kuştin. Kuştinên ku li ser hev hatin derûniya malbatê bi temamî têk bir. 7 yıl sonra çıktı. Türkiye'de kesinlikle adalet yok. Piştî heft salan êrîşkar ji zindanê derket. Li Tirkiyeyê adalet tune ye. û li gorî min divê van qesrên adeletê bigirin. Ew hovê ku hemû jiyana min ser û bin û kir û hemû tiştê min ji destê min stand niha li derve digere. Serbest e. Lê ez ji vê odeyê nikarim derkevim. Xeweke çûkek di nava qefesê de hîs dikim. Min dî tu dêkî nebîne. Va ne tê zimana, va ne tê gotin. Va sığınmışê tişkî nabe. Cava viya tu neyê. Cava viya nikanim bidim ez. Mi virvanî xwarê. Hayat sekinî. Her tişkî sekinî. Ceni haydi de payzo, Gonya goşni to berezo. Xwişka Mutluyê Songul Kaya jî piştî van êrîşan bûye endama platforma tundiya li dijî jinan. Ji bo balê bikişîne ser kuştina jinan jî klîbek amade kiriye û di wê klîbê de her xişikek jineke ku hatiye kuştin temsîl dike. Spandağın eteği güler biteği. Özellikle kadın şiddetini yansıtan... Bi taybetî me klîbek ku tundiya jinan ve dibêje kişand. Di nabaroka wê de aksesuarên jinên me yên ku hatine kuştin bikaranî. Aksesuarek xwişka min jî têde ye. Ev ji bo me pir girîng e. Birîna wan birîna me ye. Birîna me birîna wan e. Ya rast hemû jin lehengên hevin. Divê bibin lehengên hev. Mutlu naveke bi Tirkiye û tê wateya kêfxweşiyê. Mutlu Kaya tu caran weke navê xwe kêfxweş nebû. Niha pêdiviya wê bi çareseriyeke baş a fizîkê heye. Ji bo vê jî pêdivî bi pere heye. Ger xêrxwazek derkeve û alîkariya wê bike, ew ê bikarbe di nava 2 salan de bi temamî rabe ser piyan û jiyana xwe bi hêsanî bidomîne. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.